Navê taxa Amedê Seyran Tepe ye. 31 sal berê di 20 îlona rot û dudiyan de rewşenbîrê Kurd Musa Anter li vê taxê di kuçeyek de hate kuştin. Cemiyeta Rojnamegerên Dicle û Feratê, rojnamegerên Mezopotamyayê li kuçeyek ku hatibû qetilkirin Musa Anter bi bîr anîn. Rojnamevan Qadrî Esen destnîşan kir qelema Musa Anter li erdê nemayê. Salvegera qetilkirina apê Musa Emîlol ve derê hev kom bûne. Berdevka rojnamegerên jinên Mezopotamyayê roza metina jî anî ziman, rojnamevanên ciwan doza Musa Anter dişopînin. Doza Musa Anter keti bi berdemboriye em nikarin bêjin ev dewleta hukûqê ye. Musa Anter bi pênûsa xwe têkoşîneke mezin da em ê jî wekî generalên wî yên biçûk em ê jî doza wî bişopînin. Parlamenterê Amedê Ahmet Kamaş behsa girtina doza Musa Anter kir û wiha axivî. Hûn dizanin ku jêrên gelê Kurd bi rastî bêceza dimînin. 31 sal berê apê Musa li vê derê hate qetilkirin. Lêwekî hûn tev jî dizanin apê Musa esas do li dadgehê sala borî li dadgehê hate qetilkirin. Qala hukûqê da jî ev xala hanê bi destê xwe eşkere kirin gotin ku jêrê apê Musa belli ye û em viya bêceza dihêlin. Şunu söylemek gerekirse Dijla Anter kurêwiyê biçûk e û her sal beşdarê bîranîna bavê xwe dibe. Li dema axaftinê de kelegirî bû û got pênûsa te li erdê namîne. Gelo her cara ku tevê kuçê hestên Dijla Anter çine wî wiha bersiv da. Zanê vaktekî estim Amedê ne ev tenê kolane vaktekî tem Amedê ev her ev çik hez dilimi deyî çavimî tije dibe û bavimî tê bîrame û ba turistik otele kem vaktekî derbasî bim darê wî çandî bû mesela çam darê wî çandî bû ona dibînim û kolanê vê derkê tê bîrame gelek tiştê bîranîna bavimê heyî Amedê. Ji bo wî hevêjî Seyran Tepe vaktekî hapsê bû vê derkê me wîna ziyaret kir me hevdîtin çêkir axaftin kir pere û yani tişkî Amedê cudayî yani hezemî ticarî xelas nabe. Hevserokê Komela Rojnamegerên Dicle û Feratê Serdar Altan jî got dema behsa çapameniya azad dikin Musa Anter tê bîra mirovan. Çinara Kurda bû Musa Anter rewşenbîr bû Musa Anter rojnamevan bû û her wiha zanyarek bû û her wiha tekoşerek bû. Rastî jî divê mirovan nasnamê wî ji bîr neke ev nasnamê wî tev gihane hev û bi xwe re mîrateyekî ava kir û bi xwe re kevneşopiyekî ava kir. Îro em behsa çapemeniya azad dikin em bêjin bi rastî jî nirxeke ji bo vî welatî nirxeke ji bo vî gelî avakarê Musa Anter apê Musa û rêhevalê wî ne. Şehîdê Kurd û Kurdistanê şehîd namirin. Hêjayê gotinê ku her sal li ser navê Musa Anter pêşbirka xelata rojnamegeriyê jî li dardkeve û nûçeyên salê tên xelat kirin. Bîranîna Musa Anter li gundê wî li Stêlîliyê jî wê bidome. Xecican Farxîn, Deng Amerîka, Amed.